Rojbaş Kurdistaniyê nêja li ser navê Çarpel Medya û hevkarê xwe Henîfî Turan silav û rêz bêriya ku hûn rojekî xweş, aram û bextewar derbas bikin em dest bi bernama xwe dikin. Temaşevanê nêja mijara me ya vê heftê dersa bijarte û kampanya ji bo fermîbûyîn û perwerdeyî ye. Berî ku em dest bi bernama xwe bikin, dixwazim destpêkê ji hevkarê xwe Henîfî Turan ve xêr hatinê bêjim. Kek Henîfî tu bi xêr hatî? Gelek spas keko û silav li hemû temaşevanên hêja. Kek Henîfî hefta berê ji sedema Kongradiya Kurdê em li Stockholmê bûn, mala wan ava me jî dawet kiribûn, me em çûn wir. Atmosferek baş bû û du rojên xweş me bi wan re derbas kir. Stockholm bi xwe zatî bajarek xweş e û atmosfera siyasî jî rengîn e. Me bîriya şîrovat te kiriye gelo Diyarbekir çayî, li Kurdistanê çayî, te meelûman dîye. Ele mêzekin vê îro di rojava te de çê ye? 27 mehê digotin Kiliçdaroglu'yê were lê dûr e ew wê serdana xwe betal kir. Diyarbekirî dipeyivin, napeyivin, tiştê din çayî, em te gudarî bikin. Fermo Kek Henîfî. Belê ez hêvî dikim ku Kongradiya Kurdê ji boî Kurdistaniyên li derveyî welat û ji boî tekoşîna azadiya Kurdistanê encamek baş bixurebîne û ez hêvî dikim ku hemû saziyên diasporayê bi hev re xebatek hevbeş û xurt ava bikin. Ez derbasî rojava Diyarbekir bibim. Bi rastî rojava Diyarbekir her germ e. Her tişt me Diyarbekirî alaqedar dike. Hema madem te pirsî ez ê ewilê ji Kiliçdaroglu dest pê bikim. Kiliçdaroglu ewilê got ez ê werim û dûra got ji ber rewşa hewayê min viyanê paş te xist. Gelo ji bo rewşa hewayê ya berteka yî partî nîşan da? Wallahî Diyarbekirî hinek jê dibêjin ji ber rewşa hewayê lê bi hinek jê jî dibêjin wala ew û partiya xwe jî û ew û hevkarên xwe şirîkên xwe ittifaqê jî di wir da li hev nekirin ji bo ku alozî dernekeve paş te xist. Diyarbekirî goriya demokrasiyê ji Diyarbekir derbas dibe, hevkarê wî yî partî got na ji Anqerê derbas dibe. Erê încar Diyarbekirî jî dibêjin wallah zikê me îndî ji van gotina ra têr e. Yani hema kî hatiye yekî gotiye riya Yekîtiya Ewropa di Diyarbekir'da derbas dibe, yekî gotiye nizanim ku li perava Dicle'yê mêşinek jî û tiştek jî jiyana xwe bide ew me alaqedar dike û her gelek gotin gotine yani gotine pirsa Kurd pirsa me ye jî û filan û bêvan her yekê tiştek gotiye û me xapandine û dengê me stendine û bi wî awayî û cardinê ti encamek ji wan gotinê wan derneketiye. A Kiliçdaroglu jî gotinek wisa Diyarbekirî bi piranî viya dibêjin û dibêjin eger ku Kiliçdaroglu bi berayîn dixwaze bi me Kurda ra li hev bê di serê ewilî da bira bêje wala ez jî Dêrsimî me ez Kurdim ewilî wî qebûl bike. Yani însankî ku hê nasnama xwe qebûl neke ew ê çawa mesela me çareser bike. Diyarbekirî viya dibêjin bi rastî gelek tên xeberdan gelek şirovên balkêş carna tên gotin. Lê ez naxwazim dirêj bikim dema me hewqas zêde nîne. Dîsa li Diyarbekir way îro jî îşev jî berfbariya bû. Di sê roberê berfek pir zêde bariya û di encama wê de jî ew kolan û kuçeyên Diyarbekir tev hatin girtin. Diyarbekirî li qeyûm geriyan gotin ka ev qeyûm li kurê ye. Înca hinka ji hinka ra ez bi xwe bûme şahid yanî. Yekî digo ya ev qeyûm îndî çi dike filan êdinê jî digo hê babam digo ancak yani Tirkî digo paralarî bölüşîler. Zanî îcar walla aynen bi wî rengî heftiya borî di rojnamên Diyarbekir'da jî derket
دحف اوکی وی ام بیژن وک رایدارن وی د بلدیه دا کو ادخال هانی بو ج ساکاریا ج ادا پازاریه هانی بو او هر تو لسر پرا لسر ام بیژن منفعته شرکر بون بکل ما به هبر شرکر بون اویانه د وان روزنامه‌ین ادا پازاریه دا جی درکت ایجار براستی جی یعنی وانا ت خدمتك كل برچاوج ولاتیا را بکن ناکن دیسا امزانن کو د برفدا ریا سورگات گرتن حتی از دو چوبم وک همشریتی محمد ورال مزیارت کر از چوم گوالا ام 6 ساعت دوی ریدا ام اوکمان لوريل تشولي امان ام باشيه وافات ما فاتات ما خلاص كر ديسا ريا بينغولي هات قرتن بينغول وديار بكر قطب رياوي ريا خاربيتها الازغي وديار بكر جي قطبو وبخدي ايروجي ايشبجي برفاتيه لبلي مد ازدنكت مدربا لمد باجد لين هرتنا اوقاسكو ري بيغرتن نينه ايجار براستي هيا كسي دياربكر تنه وهي افندم الاسطنبولي او ابو كرولا والباما هيج اسطنبولي خربت وهيا كسي جمعتنا ديسا روجابك ماكو هر ناقده çünkü Diyarbakır دوی وایری دا هنکی برکن مثلا دارستانه کو اوی ناوی دینن دولت باخچلی چه چلان اوی وکن اوجی Diyarbakır هجی برتک شان ددن yani embejin de seyare da de otobüs da tçi baj embejin je taxamez de çum ofise ez dibinim ko de otobüs da insan bu xud na bu xud haji basawe mesele dikin Diyarbakır de juye ev ki per dilgranin yani brasti acizin yani dven karnivan faşista ka jboyme çikirne ko nave وانا لدارستانه کی دیاربکر بیدانین اما قبول نکن اما وی دارستانه بشوتینن هنکه جه و ساجد بیجن دیروکا دیاربکر یال دجی شرل دجی فاشیزمی بنابو دنگ هفته و پینجا نای بیراته او دور بوده yani Diyarbakır'ı lehemberi partiya vek MHP و فاشیستان ya Beviya ku Diyarbakır'ı lehemberi hemû partiyên ku dagirkirina Kurdistanê de xwedî rolin wê bertekê nîşan bidin. Erê fermo. Dîsa polîsa divê hefteya borî da bi ser avahiya DBP kir Partiya Herêmên Demokratîk bi ser wan da girtin û hevserokeva wan girtin Diyarbakır'ı jwîra jî bertekeşandin yani dibêjin madem li Türkiye demokrasî heye madem ew ê riya demokrasiyê di Diyarbakır da derbas bibe ya bihêlin bira partî kar û îşê xwe bikin ev çi ye yani ku polîs car bi car bi ser da digirin û hevserokê wan tizanî ku ew partî bi hevserokan tê îdare kirin di hevserokê wanî Diyarbakır hene ya jin desteserkirin girtin lêbelê êdinê Xeyreddîn Altun Xeyreddîn ji ber ku bi ûkê ketibû koronayê ketibû û di nexweşxaneyê da razandî bû ew hê jî di nexweşxaneyê de ye bi rastî yanî dewlet divê êdî vê meselê bi awayekî aştiyane bi awayekî guftûgoyê bi diyalogê çareser bike. Mesela şerê çekdarî jî divê bi diyalogê bê çareserkirin û mesela Kurd û Kurdistanê jî dîsa li ser masê divê bê çareserkirin ev yanê ez dikarim bêjim û mijara paşî jî ji Cizreyê Cizîrê heftiya çûyî Cizîra Bota xeberek hat û yekî bi navê Abdulgafar Dayan ku diçû dersxanê ji zanîngehê ra xwe amade dikir ew seyareya ku ewlekariya qeyûmê Cizîrê
distîne ew seyareke zirxî bû bi awayekî hovane lê qelibî 20 metre wî bi binê xwe kaş kir û wî rakirin nexweşxanê mixabir jiyana xwe ji dest da. Min di rojnamekî de xwend di vî 5 salê dawî da nêzî 5 kesî bi vî awayî bi vê hovîtiyê jiyana xwe ji dest dane. Diyarbekirî zêde ber tekêşanê van mesela didin. Heta rojnamevankî ji waliyê Şirnexê dipirse divê ji bo vê meselê tê çi bêjî? Divê ya hûn bi vê meselê pir mezin dikin ji xwe ev mesele ne mesela raya giştiye. Ji apê wî ra jî dibêjin bela ku polîse hûn vê meselê mezin dikin gel ku polîs nîn viya vêgavê vê meselê girtibû. Eviyanê jî încar emniyeta Cizîrê dibêje. Bi rastî ev li ber çavek ku bi çi çavî li miletê Kurd ê Bakurê Kurdistanê dinêrin ev ya pir zelal vekirî tê berçava. Ez vêga dikarim vana bêjim wala gelek tişt hene lê belê wext neye ji ber vê derfetê jî ez spas dikim. Em jî spasiya te dikin mala te avakek Henefî. Ez ji hevalê re jî rica bikim bira mîvanê me bînin ekranê. Ez ji rêzê dest pê bikim mîvanê me yekemîn rêzdar Şerefxan Cizîrî ye. Şerefxan Cizîrî tê naskirin serokê platforma Zimanê Kurdî ye, nivîskar e, rewşenbîr e, kesetekî pir alî ye. Şerefxan tu xêr hatî? Xêr hatî kek. Hêra xwedî li te bê, xwedî ji te razî bê û silav li hemû temaşevana. Keko ez ne serokê pezekê me, ez berdevkê wan im. Bera dûr de tevlevî çêne be. Terî gomero dibe serok hepkî terî ava cemaat sekine îcayê me ez ne serok. Ew jî baş. Mîvanê me duyemîn Rêzdar Sedat Yurttaş e. Rêzdar Sedat Yurttaş hukûknas e, nivîskar e, parlamenterê berê YDP ye. Ew jî kesayetekî li Kurdistanê tê naskirin pir alî ye. Kek Sedat hatî? Min nav xêrê de bin rojek baş ji we û temaşevanan re divêm xêr û xweşî be. Ama em ji kek Şerefxan ez dibêm dest pê bikin mijara me ziman e. Kek Şerefxan ev demên vê taliyê bi taybetî jî ev salên vê taliyê bi keda we bi xebata we yanî we mesela ziman xist rojevê bêguman wexta ez dibêm we hûn neh partîn vê evê de îsal wek di televizyona de di çapemeniyê de di baro û dezgehên sivîl gelek kes vê mijarê zindî digirin. Îsal rewşa kampanya dersên bijarte di çi asêdeyî hinek behsa wê bike hefteyek mayî tê çi bêjî kek Şerefxan hema em ji te dest pê bikin û biç. Silav li temaşevanan û kekê Sedat jî bi xêrê hatî. Niha bi rastî mesela ziman merok kare pir alî baxwe bipeyve û heger berî 3 sal û nîva wexta got me platforma ziman da mezran gel kat got wê piştî mehkê du meha wê bela bibin. Lê xuya ye got hewcedariya Kurda bi pirsa zimanê wa heye. Em ê pirsa ziman çilo nêzîkayî lê bikin, em ê çilo çareser bikin. Ziman çi qasî me digihîne hev, ziman çi qasî hestê me, fikrê me nêzîkî hevdû dike. Di wî warî de xuya ye ev karê got 3 sal û nîvê dawî me kir wek xeleka avê hêdî bela bû. Pê re jî hûn dizanin got yanî mesela bêjin partiyê me siyasî îro di nav xwe jî de nîqaş dikin yanî dibêjin em çi qas te xwedî li Kurdî derketin, em têra xwe xwedî lê derketin yan na. Demek hat belkî yanî pêwendî bi zimanê Kurdî re we got lawaz bû, zeîf bû. Li gelek devera mesela
ev minakte çima yani ev minakte nikaş kirin çima partiye me go yani nave wa Kurdistan'a hilbijere wa Kurdistan'ın velhasıl yani gelek tiştade liser nirxê Kurdîtiye û li ser mafê Kurda siyaset etkin çima zêde mesela zamanê xwe de negelkî yani zêde birêkûpêkin wê gaznê dikin ême jî me dît got ev valayî heye wek platform wexta got me ave kir ê got nizanibe em ji ware bêjin wî çaxî Tifaka Kurdistanî hebû 5 partiye me sereket nav debûn yani mesela bêjin hevalê Pakê bûn hevalê PSK bûn Parti Demokratîk Kurdistana Türkiye bû partiya yani ev partiye me dibûn evê me got Hereketa Azadî bû yani nav xwe de me wî çaxî biryar da û hêdî me gav bi gav ev platform firekir xuya got yani platform û daxwazê platformê fikrê platformê bi rastî bersiva Kurda î pirsa ziman de dide em ji bo ziman hatin cem hev me got bila zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û bila zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî me ji bo vê pêwendiyê siyasî danîn em du carî çûn Ankara nav Kurda de komela de gelek devera de me ev pirsa ziman anî rojevê yani mesela derza bijartê jî perçak jî ye yani mesela bêjin ez karim dur û dirêj bibêjim ama mesela partiye me hema îsal partiye me siyasî hema yani bê cudabûn illa tiştekî gotin yani ji xelkê re gotin derza bijartê hilbijêrin herin zarokê xwe bibin wê dekî yani ji hevalê PSK bigire Pakê bigire QDP bigire zê pênc partiya komünîst e HDP'ye DBP'ye hemin ê yani hema Hereketa Azadiye Partiya Azadiye Partiya İnsan û Azadî yani hema ji wî warî de tiştin kirin hatî bipirsî ev kampanya got me dest pê kir got alîkariya medya Kurdî nebûya bi taybet jî ez bêjim Rûdav û Kurdistan 24 ne got mero hewedariyê bike bi rastî Rûdav ji roja pêşî de ev kir ji xwe re wek bername wek program û bi her kesî re peyivî û wek bloka berfê ev mesele bela bû her got gundirî mezintir bû her got gundirî mezintir bû yani ême ez karim vê bêjim yani ev tiştê got dibe baş e ji bo hestê Kurda netewî baş e ji bo mafê ziman baş e wê bibe gavek we got me gelek carî gotiye ev gavik e derza bijarte ne dawiya dinyayê ye ne jî got pirsa Kurd û Kurdistanê xelas bû nayê wê manî derza bijarte helwestek zimanî ye min ez vê dubare dikim derza bijarte got tu hilbijêre tu helwestekê zimanî hildibijêre yani tu dibêje kî zimanê min ji bo min mihîm e ême bi xwe wexta got tedî qaqa reş bû dibêjin ya her kesî gelek aliya digotin ne baş e û filan wala wî çaxî jî min zarokê xweşandin yani keçika min wî çaxî min xweşand derza bijarte 2012-13 yani tu zanî got gelek tûn Kurdê me li dij disekinîn ama mişand yani û ez zanim jî got fêda wê li wê zarokê bû li wê keçika me bû yani wek misalekî ez vê nagelek carî dibêjim yani wexta got ez ji xelkê re bêjim herin zarokê xwe bişînin derza bijarte û ez xwe nekim ew dibe dirûtî yani got zarokê min hebin zarokê me wê wextê de hebin divê mirov xwe jî bibe mînak bibe pêşeng bibe yani bêje min eva ev ji bo me ji bo we hemaye îja divir de gelek carî we got dudulîtî hebû ev mesela din milletê me hîn jî tirse gelek insan dibêjin got ez derza bijarte zarokê xwe re hilbijêrim ya jî erê ew zarok herin belkî terî pêşeroja wa ne baş bibe ev jî tirsekî derûniye got gelek welatê me tîngehkar de heye zanî yani ji ber got ji bo Kurdbûna xwe gelek carî Kurdê me تعدا gelek mezin dîtine yani nehw cî ez nihal vê dekê ji te re û ji kekê Henefî û kek Sedat re û ji temaşevanê me re bêjim hemî zanin kêm zêde bê çi bi serê Kurda hatiye yani hewce nake ez dubare bikim ji ber wê yekê hinek tirs jî heye merov vê jî bêje li alîkî bürokrasiya Tirka jî heye yani vêna jî divê merov bibîne niha bürokrasiya Tirkiye gelek carî ser siyasetê re bawer bikin gelek carî ew bürokratê heremî û ew kesê got yani karê bürokrasiyê dikin xwe li pêşiya siyasetê dibînin yani milîtarizm û bürokrasî bi hev re hevdû timam dike wek fikir wek gelek tişta ev jî dibe gelek carî asteng li pêşiya got xelk herin pir bijêrim bi gelek riyê riyê got ne exlaqî ne başin mesela dirin nabêjin va mafê te heye tu derza bijarte hilbijêre nabêjin ji teleba şagirta vet şêrin ji dê û bava vet şêrin ya jî gelek carî mesela bêjin hejmar zêde dibe hejmar
dibînin got gelekin wana winda dikin ew daxwaznamê got hatine yanî belgê got hatine got ji bo mesela zarok bibînin winda dikin dixin bin masê dixin bin deverekî got kes nizanibe yanî bi hezar û yek şiklê şeytanî em û li bêjin mel'anet mesela dixwazin got wê meselê winda bikin ev jî pirsgirêkê gelek mezin e yek din got ez dixwazim behs bikim yanî bi rokê bi du roja salekê du sala û tenê bi platforma zimanê Kurdî ya jî saziya ev mesele çareser nabe divê em girseyî xwedî lê derkevin gav bi gav baro xoşbextane va çend baroyê me hene mesela wa dest pê kiriye platforma ziman mel Ruhayê mel li Semsûrê mel ez ê ji te re bêjim Batmanê li Mêrdînê me ave kir ew jî gav pêş te dirin gelek grûpê din hêzê din ew jî dest davên vê meselê lê divê mirov vêna ji bîr neke derza bijarte û pirsa zimanê Kurdî a perwerdê û fermîbûna zimanê Kurdî bi hevdûv girêdayî ye tu wana ji hevdû biqetîne tu wana tenê wek derza bijarte pêşkêş bike bi a min merê xeletîk pir mezin bike û ev pirsa ziman ke ku pirsa ziman bi statûya Kurda ve girêdayî ye heta got Kurd nebin xwedî statûyekê ev pirsa ziman jî baş çareser nabe îja êmel her derê em va tişta dibêjin em dibêjin gerek em vî warîde pir alî bifikirin ne got hema noktekê bigirin û bêjin wela ev û ne tiştekî din na derza bijarte jî yek ji wa meselaye û ez karim bêjim yanî baş e kampanya heye lê çi qase însan müracaat kirine ez nizanim ji ber got wezareta perwerdê û bürokratê mihellî va daneya bi me re parve nakin heta dawiya yanî wextê wêna heftê meha sibatê we got tekerim kir em ê bimînin û gelek hevalê rojnamevan hevalê komele baro ez ê bêjim heta medya saziyê medya gotine em ê fermî müracaat bikin bêjin ka çi qas kes müracaat kirine ji wî warî de jî wexta got derket em ê bibînin lê bawer bikin got 9000 be jî zêde ne farqe û got 101000 be jî yanî ne merov ev qase meselê di hejmara de nebîne helwest mühîm e helwesta got Kurd bigirin muqabilî zimanê xwe ew mühîm e ê hejmar jî çi qas zêde be ew qase baş e yanî ma çi yanî zarokê Kurda zimanê xwe beelîmin çi yê baştir heye kek şerefan ez ê têkem naberê ez dixwazim bipirsim her çi qas hinekî we behs kir jî ez dixwazim hinkî dijî hûn li serê bisekinin wek ku cenabê we jî got rayedarên dewletê ji alîkî da yasa derxistine ji alîkî din de bürokrasiya dewletê ji bo ku vê em bêjin vê mafî qels bikin çi ji destê wan tê dikin em bêjin wan formên ku gerek bidin malbata nadin malbata hinek malbat diçin divên de tê çi Kurdî tê hilbijêrî ka di Kurdî da çi ewkeye û wekî din yanî gelek astengî derdixin pêşiya malbata îcar pirsa min ev gelo qe di destê we da di wî warî da ji wera tu şikayet hatine kesî ji wera di wî warî da hin mînak di destê we da hene ew hemwelatiyên ku rastî astengiya dibin serî li pezekê dane anna dîsa wek tê zanîn heftê sibatê hindik ma di heftê sibatê da ew bi dawî bibe ew malbatên ku dersa Kurdî hil dibijêrin ya dixwazin ku hil bijêrin hûn ê ji wan re bêjin çi yani got derza Kurdî hilbijêrin e be aferin ma me bê çi yanî ji aferin pêve herê ji aferin pêve em tişkî dî çi bêjin yanî wexta got bikin jî min ne tê tune ha kekê henefî yanî wexta got bero zimanê xwe hilbijêre min ne divir de tune yanî kes bera spasî kesî nekes bo vê meselê ev mesele erkeke ev mesele xwedî derketina zimanê Kurdî ye divir de ew psikolojiya golba me çê bûye yanî psikolojiyek zêde negelkî baş e mesela terî em dibê me spasî hevdû bikin ji bo me zimanê xwe hilbijartiye na wala spas nakin bera zimanê xwe hilbijêre got zimanê wî têk çû zimanê wî tune be ew jî wek Kurd têk diçe li kûî de yanî ew Kurdê got zimanê xwe nizanibe ew Kurdê got Kurdî naaxive ew Kurdê got hestê Kurdî pêr tune bin fikrê Kurdî pêr tune bin yanî çima doza Kurda dike ji bo çi yanî wexta got tu têk here tu bi xwe tune be yanî ziman hebûne
yani rumeta insana rumeta nasnama insana fikri heste insana vakti gotu dev zamanı haber de u dura yani ez nizanim devir de حبكي دودليبون دناف ما كردات شيبويا جبر في تعداقو ما بحث كر دولتي دودليبون شيبويا ياود بيدخمناك وما تشبيناي ياجي زماني كردي بكيرناي يا نظام شي ابي قولت بيجي نظام شي بيجي زماني كردي جو سبب زماني فرمي مج قلشدار اوليجي افغوت مج بابا جان جرا افغوت مج داوود اوليجي افغوت وقت ما زيارت كريم مج سعادت جرا افغوت چه پارتی سیاسی کو مجواره گوت وقتا گوتن گماوی زمانی کردی و دادگاه ادب کار بی زمانی کردی و دبستان ادب کار بی و مکتب ادب و خستخانه ده و دایره دولتی ده کار بی او کسی کو کردی زانبه ویل وده که ببا قادرو و ببا علمان و ببا گلت تشتیدی یعنی او چروکا گوجمر دبیجنی اما زمانی و چه ماونت کدب کار بینه اوی گو ولد بيجي نزانه تشد بيجي يعني وزماني كردي الولاتي ما ببا زماني ددوا اي فرمي امي بكن زماني فرمي ام بويتي كوشيندن يا المحكمه جي هبالي وقت ساداتو اوقات جي كردي باخفن محكمه جي كردي باخفن يعني دور دا غرق ايغو نظام به سرچاوا تو نزانه بپرسامي بيجي ليغو مرو زاني به مرو وشيره اوقف حتى حلي مزنه يعني قالك اليه تركاف هنا ولو تشيك دكن بما كاون زماني كردي كدب كاربين ام زماني كردي مديا جيده ومحكمه جيده ودبستان جيده ودائره دولتي جيده وبلديه هر دوري ده ام كاربين ابيك مراجعتها جوهاتيه كرين حوالي ما كيكي ما وحيد ابا اوجي بردف كتوزاني ويبخاج بو كچا خود شو مكتبي دور ده مثلا قالك تشتي جو بيروقراسيا ويدكي درخصنا بيشياوا يك جمر جوتن يعني مثلا ام بيجن جوار نابيجن و ما في واف هي او تشتيولو ام سرت سكن وقت جو تشتك تجمع يعني حتى جمتي ام دكارين لي ماجي كاكو برا درفتي ما زيده تننا ام كاري زمان استا سياسي ده ام دكن يعني ام قرصا ناكن ام نار بالصدا انساني ما بحزاره انساني ما يقهرن بدو واكارا كيفن تنيا سر مدياره خباتي ما يدده يعني ايه كومالي مدى ناف مثلا بيجن بارو دياربكر ايصال بكري قوتن ميرديني دياربكر قالك باجار ميدي قوتن وقت تعدل وبي استنغا جوار درخن ورن براجاتي ما بكن امي ما في وب باريس حتى اويغو استنغا درخه بيروقراسي يعني الجورا قانونا سوج دكن يعني وقتا قد حكومات نابي وزارتا پرورده اگر ما فكي بدته وبيروقراسي دجي ودركه افسوجه جبرويه كي ام دبيجن مثلا بارو ما براستي اي ميغو منها قال واكر يعني حتى نها جواميرا قوتن اگر تشتكي وهابه ورج مره بيجن ام دوز حقي واده فكن تزاني يعني اف مساله براليه براستي براليه تني ببلاتفورما زماني كردي وازبيجن بارتي سياسي وبهنك هالوسته بارويا وكوملا ودرنقا ونظام شيء تاني شيء نابدوي ام برب هفدبين ام يك رئيس ببن ام داخوازي خو بكن يك ام خو كوردينه بكن چقاسي ام كوردينه بن چقاسي ام لقال هفن هركز برا رولا خو بليزه مثلا ايصال اودا بازرگاني وصناعي امي دياربكري يعني جوامير ايصال دركت جو ايغو درزا كردي هل بجيره صد كسي بيشي از تابلت بدم خورتا افجي هلوستك يعني مثلا هلبت مالوا يعني ازود بجم يعني دقلك وارده مرو دكارت تشتي وها بك جو برسا او ترسا جو هي او ترس بيش كناندن دفي ام في ترسي بشكين وهلبت بيشنجاوي يعني بل ريبرياوي شي بيشنجاوي شي جو بارتي سياسي جي بكن و بارو جي بكن سازي سيفيل جي بكن ماموستاجي بكن روشنبير جي بكن روشنبير تاني يعني هما جو شيرتا بكن جي نباشه دبي بخوجي ببن ميناك دوی وارده جبرويه که يعني برسا زمان حوالي تاني پزكي نكن يعني كي دوی وارده كفركي دين سر كفركي مالاوا آوا و امي منتار بن يعني اسپاس ناكم لي امي منتار بن بواد بيرا خبينن امي بيجن بكارك دوی وارده كن نعم مثلا چارپن مديا بلكي افدها پروگرام سروي مسألة چكرنا امي بيجن رودا و 24 وقالك تلفزيون ما يديجي يعني مثلا ارتي تي في وروجي ديسا ما بهبر بروجرام تشيكر قالك دفري ديجي تشيدكن يعني دوي اف حساسيت الزمان اشمندي الزمان قاف نابا كرداده طلب به كي كفرك دين سر كفرك مالا بابه مالاتجي آقا کک شرف خان وگرن عالی کک سادات نویسته کنم
kek şerefxan gudarî kir astengiyên derdikeve pêş hemû halatiyan behsa wî kir behsa helwesta rewşenbîr siyasetmedar û dezgehan kir bi rastî jî li welatê me bûyerekî pir trajîk e bûyerekî pir xerab e ji bo tu fêrî zimanê xwe bibe tu dîlekşa dide û di wê dîlekçê de jî astengiyên lemberî te derdikevin gelekî 20-25 milyon li Kurdistanê li Tirkiye belabûne di vî halî de memelatî ya tamam em hişmendiya dagirkeriyê fehm dikin lê biya bi şeklekî zulm e yanî li hemberî Kurda lê wek hiqûqnasekî Kurd destpêkê bêguman te jî fikrê xwe ser dîtinê kek şerefxan bêj lê wek hiqûqnasekî Kurd ji bo tirs şikandinê û divê Kurd karin çi bikin li hemberî ev zilma li wan dikin karin dozê vekin karin li riyê din bigerin cenabê te di vî warî de çi dibêjim te gudarî bikin kek sedan fermo. Ya brastî mesela ziman meseleyek pir berfirê heye yani beriya her tiştî tevgerek siyasetê ya bingehîne yani ji xwe ev ji zexta siyasetê nebiya ev 7 sal bû li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye yani li hember Kurdî ew qas astengiyên mezin nedhatin derxistin ew qas dibin zexta nedihîştin yani ji bo wî bivê nevê bi dîrokê vegirê dayiye bi helwesta dewletê vegirê dayiye bi qanûna bingehîn vegirê dayiye bi qanûna girê dayiye bi rêzika rêziknameya û bi tevgera kesan ve pir girê dayiye yani ji ber wê kek şerefxan mafdar e bi rastî yani millet dudiliye tir tiştê de heye lêbelê beşik yani heya ew tirsa neşkê heya mirov ji dil lê xwedî dernekeve heya Kurdî ne bi em bêjin şiklî ne bi devkî ne carcara ne gavgavî ne demdemî wek em bêjin esasê jiyana xwe qebûl neke û li gorî wî jî tev negere ne ziman rûdine ne berfireh dibe ne jî derfet hebin mirov dikare bi kar bîne yani diviya da bêşik berpirsyariya siyaseta Kurd jî heye yani derfetê ku bi dest ketin di wextê de ev derfetana li gorî nerîna xwe li gorî siyaseta xwe yani mîna xapandinekî dîtin mîna ku esas ji bo hedef negên hedefa xwe pêşî lêgirtinekî dîtin boykot kirin ev mafa yani ev maf em bêjin wê demê nehata boykot kirin lê xwedî derketana berfireh bikirana mîna îmkanekî bidîtana mîna em bêjin mewziyekî bidîtana mîna kozikekî qebûl bikirana bawer dikim wê hîn zêdetir bahata bijartin ne wê çaxê bawer dikim bi 10,000 hat bijartin lê dikarî bû bi 100,000 jî bahata bijartin yani erê hejmar bi serê xwe tenê ne tişteke lê li ciyekî gava bi 100,000 dersek were bijartin tesîra wî cuda ye mana wî cuda ye lê gava bi 10,000 ya jî bi 1000 were bijartin tesîra wî cuda ye yani divê heya ana me gelek xeletî kirin me bi xwe kirinin ji ber ku em pirê me bi rastî em ji çep hatine yani di hişmendiya me de me digo perçe fedayê giştî ye yani berê hişmendiya navnetewî divê bi ser bikeve û li gorî wî jî ji xwe pirsgirêkên hene ew ê di nava wî de çareser bibe lêbelê salê ku me li pê xwe hiştin 10 sal 20-40-50 sal îro em giş dizanin ku na mesele wernine yani tiştê ku sibe bê sazkirin divê jî îro da hişmendiya wî di hişê zarokan da çêve malbatan da çêve di rewşenbîran da çêve di çapemeniyê da çêve ancak li ser ya mirov dikare pêş de bibe berfireh bike
şîn bike, mezin bike, peşte bive. Yani bicareki tiştek çênabe. Yani li wêrê hişmendiya em bêjin nerîna kes an siyaset ew rewşenbîra kêmfersendiya me bixwe heye. Dibe em li xwe mikur bên kêmfersendiyek mezin bû. Lê îro hatiye famkirin ku di dünyayê de jî gelek mînak hene bi rastî. Eger gelek li zimanê xwe xwedî dernekeve, zimanê xwe pêş te nebe, bi zimanê xwe ne jî dikare zimanekî din an zêdetir zimana jî hîn bibe lê pir eşkereye ku kesê ku zimanê xwe zikmakî, zimanê xwe em bêjin bav û kalan nizanibe ji xwe kêm dibîne ew çika pêş te here her bi alî psîkolojiyê bi kêm dibîne, bi heşê xwe kêm dibîne, bi zanîna xwe kêm dibîne, bi tesîra xwe kêm dibîne, bi berdewamiya xwe kêm dibîne. Yani ji ber wê yekê jî bi rastî kêmaniyek pir mezin e. Yani bana ji bo çi dibêjim bi rastî em tev dizanin dewletê Rojhilata Navîn ku em bêjin feyza xwe ji Türkiye ji Fransayê girtiye ji bo ku netewekî nû ava bike û zor da ye Tirkî her çiqas em bêjin pêşevanê wê tekoşînê nîvî wî Kurd bin jî lêbelê ew kê dibêjim çi bû ev İttihat Terakî yani divê demê de İshak Sukûtî û Abdulkadir ew bi xwe Kurdin ji xwe datînin. Yani Abdullah Cevdet bibore em navtbiramê êdî ji yek Arnawûtê yek nizanim ew kê çarkesa datînin. Yani devlet ji bo ku neteweke Türk ava bike li Kurdî pir ziyade zulüm kiriye. Yani ji ber wê yekê jî di damezrandina komara Türkiye heya 1960 wan tu çîrokek jî bi Kurdî yani berbiçav nehatiye nivîsandin, ê ku li derve nehatiye nivîsandin heya Birîna Reş, heya Musa Amterwan nehatiye nivîsandin. Yani zulmek pir mezin dîtiye. Yani baş e ku em bêjin Kurdî beriya vê dema sed salan hezaran salan di nav civatê de pir pêş te çûye û pir qewîm biye ku ji holên ranebiye. Yani asimilasyonê tesîrek pir mezin li civatê çêkiriye. Ji ber wê yekê jî her çiqas li Tirkiyeyê demê siyaset em bêjin rihet jî bû mîna ku pirsgirêk êdî dihatin çareserkirin jî lê tu carî ne di kanûna bingehîn de guhertinek hate çêkirin ne jî di kanûnan da guhertinên mezin hatin çêkirin. Tiştê ku di vî warî de hatin sazkirin di rêziknameya da hatin sazkirin. Yani bingeheke kanûnî nehiştin çê bibe. Bi tenê di kanûnan de rasta rast ziman qedexebû ew qedexebûn ji holê rakirin, ew kanûna ji holê rakirin. Yani ji bo wî jî lê gel xwedî dernekeve, gel pêş te nebe, bi rastî ziman herçî dere kêm dibe. Yani gelek sebebê vîn hene. Dünya me êdî dibe dijital, dünya dijital da jî ji xwe tu gava lê mêze dikî nêzîka nîvî wî bi îngilîziyê êdî jî bawer dikim dora heşt zimanî sedî heştê hilbirînan çê dike ji ber wê yekê jî ji xwe yani ziman her ro dimirin, ziman dibin talûkiyê danin û li gorî UNESCO jî ji xwe yani dimilkî dibin talûkiyek mezin de ew jî hatiye îlan kirin. Yani gava lê mêze dikin divê bi rastî ji ber wê yekê tevgera em bêjin PZK, Hes Kurdê, Diyergê û İnisiyatîfa Mamosteyên Kurd evana pir tevger û saziyên hêjan e rast e herkes ji aliyê xwe ciyê ku lê ye divê ji wêrê vê meselê bike mesela xwe û pêş de bibe. Yani em îsal dibînin ku di çapemeniyê dengek mezin da yani bi xebat û xêra ev hevalên ku
جدل کدا خود کنه وقت خود دنه و رونا درباسنا ول سر ام بجین یا داخویانی کی ددن یا شیروه کی دکن یا جوینه کی دکن یا زیارت کی دکن yani wele te fam kirin ku êdî hewcedariya milletê Kurd gelê Kurd bi zimanê xwe ji her wextî bêtir çêbiye. Îro mirov dikare êdî hinekî de jî bêtir spe ku ev ziman ve yek asimilasyon her çiqas pir çêbûye jî hêvî û baweriya min ew e ku ne dimire ve pêşta jî here ve hîn zêdetir jî deng bide divê em ji alî erênî lê mezekin û ji vira şûn da rast e divê hedefek xwe jî hebe. Çi ye hedef? Bi zimanê fermî be heya nebe zimanê fermî. Heya bazarek û wî jî çênebe bi rastî ew zimana bi têra xwe di nava gel de nikare belav bibe. Nikare xwendekar xwedî derkevin an bibijêrin an xwe pêş de bibin. Lê belê gava ku mînakek şeref bo sive ger ji bo dersa Kurdî ji bo mamostetiyê ziman bibe em bêjin şertek vê çaxê gelek kes ve ji mecbûrî di demekî Kurd de ziman hîn bibe bi rastî. Yani divê eşkereyek û milletê ku di dunyayê da bi ser ketine yek sebat kirine bi berfirehî. Yê dudiya fam kirine ku bê ziman milletek nagê tu ciyekî. Yani ji ber vê yekû jî Bangladeş zimana tevgera Bengalê jî mînakek gelek girîng e û UNESCO ji ber xatirê tekoşîna we roja 21 Sibatê jî ji xwe kiriye cejna zimana. Yani ji ber îro divê Kurd jî êdî mînakekî wer ji xwe re çê bikin îro êdî em baş dizanin zimanek, zilamek, milletek ancak bi hev re ava dibe. Bêjim û bisekine. Dengê te qutbûkek Henifî, dengê te. Wek Henifî dengê xwe vek. Te tişkî digo. Belê kek Sedat. Ez dixwazim di mesela ziman û hukûkê da hinek tişt ji cenabê te bipirsim. Hem de asta Hindurê Tirkiyê de asta hukûk da gelo hukûknasên me Kurda dikarin çi bikin? Belê em bêjin baroya Amedê a Rihayê a Mêrdînê a Batmanê û gelek baroyên Bakurê Kurdistanê daxuyanî dan û piştgirî dan vê kampanyayê lê belê ez dixwazim gavekî din pêş de bibim. Gelo ji bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û bibe zimanê perwerdeyê. De asta nav Tirkiyê da em dikarin em Kurd dikarin de asta hukûkî da çi bikin û em wek mînak em doz vekin em bêjin em dixwazin bi zimanê xwe em bêjin perwerde bibînin lê belê dewlet astengî daye ev astengî li gor mafê mirovan ne di cîdaye ne li rêye û wexta ku ev doza me jî hat em bêjin redkirin em înca rabin vê dozê bibin wek dadgeha mafê mirovan a Ewropayê ahîmê. Di vî warî da wê cenabê we çi bêje yanî di mesela hukûkî da Kurd dikarin çi bikin? Ya berê ez ê werim wê pirsê bi rastî ez jî damezrînerê Weqfa Mezopotamiya me. Deng ne baş. Baştî pir tevlê hediye mînaku. Dengê te Olandê dikek Sedat. Destê dengê min de way mînaku çêbû ha? Anka baş. Ana baş ye. Berya bersiva pirsê bidim bi rastî ez damezrîner û rêveberiya wî ana jî mütewellî heyeta Weqfa Mezopotamyayê da me. Yani armanca me damezrandina zanîngehekê ku bi zimanekî wî yê perwerdeyê jî Kurdî ba. Nebû lê belê yani üniversite zanîngeh nebû
lêbelê ji aliyê din ve xebatên pir û pir hêca tên kirin û berdemawiya wî jî hîn didome. Yani çawa hem de alî folklorê de hem de alî ziman da me dît ku ziman yani alavên ziman ne ziman bixwe ji bo perwerdeyê kêmin ji bo wî gelek xebat hatin çêkirin têne çêkirin hem li herêmê hem jî gelek pispor di demên Kurd de tên bahev li ser ziman dixebitin ji vana yek jî ferhenga mafa ferhenga hukukê ew jî hate çapkirin yani bi baroya Diyarbekirê û Mezopotamya wekfa wê bi hev re xebatek dûr û duriş çêkirin ew ferhenga jî hate çapkirin lê eşkereye ku yani duwarê hukukê de hinek gav jî hatine avêtin yani dizanim ku hez Kurdê serî li parlamentoyê meclisê da ku bi zimanê Kurdî bira perwerde bê çêkirin ji werî hate redkirin wan jî li ser vê bawer dikim doz vekir li Daniştayê Daniştay jî bawer dikim red kir ya jî hîn biryar belkî nedabin jî yani hukuka hundur heya nekede mahkema kanûna bingehîn jî divê biryarekî divê warî de bide dura mahkema Avrupa riya wî vedibe yani ew pêvajoyekî din e lêbelê eşkereye ku êdî divê siyaset viya bêyî yani wa dudiliyê bike xwestika xwe ya yekemîn yani ji bo wî jî di kanûna bingehîn de divê xala çel û dudiya ku li ber perwerdeya Kurdî ya bi giştî ana maniyeke divê ew biguhere ew ji holê rabe yani siyaset jî divê ya bê şert û şirût bike xwestika xwe ya sereke ji wana yek çünkü eşkereye ku heya Kurd yani zimanê xwe ve eger pêş de nerin bi rastî nagên ciyekî jî dikarim viya bêjim yani çünkü heya Kurdî nebe zimanê fermî ê duyemîn ya jî giştî nebe zimanê fermî yani ev mesele bi têra xwe di nava civatê de jî bela nabe. Baş kek Sedat malata ava be kek Şerefxan em zanin cenabê te li Swêdê jî mayî û tu ew mifredata wan têkiliyê wan pir baş ji nêz de nas dike yek pirsek miş cenabê te ez ê werim hêdiyê dî li cem we mesela zimanê ku ne Swêdî bûn ya jî İngilîzî nizanî bûn gelê din bi çi şeklî bû ê tu Yekîtiya Ewropa ji bo ew biryarek girtiye ji bo gelên ku penaberin û li wî welatî dijîn qanûnek derxistî divê qanûnê de nav jî lêkirina zimanê malbatê bu wî şeklî binav dikin eger mesela mînaka ji Almanya bidim li Almanya heger malbatek karibe 15 zarokan ya jî pêşengên wê 15 zarokan bînin cem hev devlet du tişt ji wan re dike cî dibîne û maaşê mamosteyê wan dide ew lî ji gorî wî karibin zimanê xwe fêr bibin û gavekî ber bi pêş karin wekî dersên İngilîzî wek Fransîzî kanin dersê bibêje wele ez Kurdim ez dixwazim wek dersê bi tercîh wek ew ez kanim zimanê xwe jî yani zimanê Kurdî jî ev bibin niha yani em bibin ve gelek karên hêja kiriye û em we texdîr dikin yani wek çarpel medya em xebata pezekê û ev du warî de kîvê xebatî dike ew dikin lê divê di huquqa navletewî de merî li riya bigere mesela em bibin ev biryara Yekîtiya Ewropa
kare bibe gelo bibe bingehek ku hukuknasê nêzî we ya jî dezgehên li diasporayê em bên karin di vî warî de lêkolîn bikin û ku mirov karibe li hemberî dewleta Tirkî doz û dawa ew ê bike bêje hûn jî mecbûrin vî heqî bidin milletê Kurd û divê bi zimanê xwe fêr bibe. Tê çi bêjin kek şerefxan? Keko te gelek sual bev rejme kirin ez çoj nav derkem ben nizanim. Ma tu de evê de şarazayî tê derken mesela Swêd rast wek te got yanî wiloye lê bes mesela Swêd ne perwerde bi zimanê Kurdî ye. Yani ew jî mesela em bêjin ne goj destpêkê heta dawiyê bi zimanê Kurdî perwerde dibe. Dûr de gerek hinek tişta merov piçekî ji hev cuda bike. Swêd yek ji welatê pêşî bû got mafê zimanê Kurdî nas kir. Ne ji bo Kurda tenê ji bo Tirka jî ev heye ji bo Farisa û Ereba û welhasil Yugoslava û Rûsa û nizanim Japona û herkesî dizanî. Biryarek wilo hatibû dan zimanê ku malê tê axaftin yani hem sprok jêr digotin yani zimanê malê. Bu wî zimanî wexta got dê û bav bixwazin telebe bixwazin karin mafê wayê got hinek saeta zimanê xwe bibînin û li gora wê na jî tedbîrê xwestin din ez ê ji te re bêjim mamoste gihandin mamoste mesela kadroyê mamosta dan Kurda piştî wê na mesela bêjin bi wê vegirêdayî materyalê got lazim bû yani ala û tiştê got lazim bû dîsa dewletê pêda kirin bi vî hawayî mesela gelek alîkariya wa ji bo Kurda bû. Mesela yekîtiya Ewropa û got te qal kir û te Almanya nîşanda keko ew mahcirê got dirin Ewropa kî dibe bila bibe. Ez war bê mahcir yani em wilo bêjin paneber mahcir ewana gihane wî mafî lê vê nazanibin yani mafê got em li Kurdistanê dixwazin ew newek hevin em ciyê xwe de ne em di welatê xwe de ne em di warê xwe de ne zimanê 25 milyon însan el Bakurê Kurdistanê û nêzîka 5 milyon jî rojhilata navî ne û têkiliyê me jî bi hev re gelekî xurtin yani Kurdistana Îranê jî îro ev ziman heye li Başûr jî heye Rojava jî heye yani pirsgirêka zimanê Kurdî ne a paneberiyê ye ne a ez ê bêjim çawa bêjim a got mesela xerîbin hatine em ê hinek bafa bidin wana. Li Swêd mesela zimanê fermî ez karim ji te re bêjim Swêdî ye Fînlandî ye zimanê Roma ye û Samî ji ware dibên Same folk dibêjin ji ware ev her çar zimanê sereke fermî ne. Wexta got ziman bû fermî îca wê tu karê dibistana jî yani dibistanê te jî hebin heta ê Sam wana televizyonê wa hene zanîngehê wa hene û gelek tiştê wayê dî hene. Li mehkema jî rehet dikarin û gelek devera karin zimanê xwe biaxirin. Ew mesela ke ame piçikî cuda ye bi amin yani mafê sereke ji bo me gerek perwerdeyî bi zimanê Kurdî ji pêş dibistanan bigire ê yanî terî ê kirêş û ê got dibêjin ya kindergarten û gelek zimanê wilo kartîne li Ewropa ji wana bigire heta got zanîngehê jî xelas ke gerek perwerde heme amaç ew e armanca me ew e got Kurdî perwerde bibin tizanî û Kurdî wek zimanekî got herêma me zimanê yekemîn e yani li welatê me li Kurdistanê gerek zimanê yekemîn be zimanê Tirkî jî di duaye li aliyê Tirka zimanê Tirkî ê yekemîn e Kurdayê di duaye hinek dijî bixwazin zimanê wa bigî wê statûyê bera kerem bikin herin vê têkoşînê bidin ê me em nedijî zimanane kîja ziman wî statûyê bigire ji me re yani em ê bêjin mala wa ve wiha lê a me di pirsa me de kekê Sedat jî behs kir û tu te jî û hevalê dijî we behs kirin ev qanûna got 42-43 jêr dibêjin ya ew qanûn dibe ji zimanê Tirkî pê ve bi zimanê dayîkê perwerde nayê kirin ha wexta got ev hebe biraya min mesela vê dawiyê ez tiştê ez zanebûna min heye hevalê HDP ev pêşniyar dan parlamento got vê qanûnê rakin ha çi astê de ye wê çi bersivê bidin ez wê nizanim ez bawerim jî wê bersiv nabe lê yanî pêmanî di parlamento de jî HDP daxwaza vî tiştî kir va ev çend mehê dawî tiştê ez min bihîstiye yani daxwazek wa heye eger karibin bi muxalefeta Tirkiye re eva got dibêje em ê pirsa Kurda çareser bikin û em ê yani hema raya xwe bidin me em ê pirsa Kurda çareser bikin karibin di vî warî de yani hevbeşiyekê çêkin mesela bêjin muxalefeta Tirkî jî
حتى بلكي حكومات بخوجي دوی وارده مرو کاربه مثلا هنکی فشاره هنکی جرده کاربه مثلا زوری بدوایشا از باورم دوار زمان ده پیش ده کاربن هنک مافاب دست بخن لیج جبو ویجی که کوردیناسیونیک لازمه نه وقتی گو تو زمان کردی سیاست بقتینه زمان کردی نه پرسک سیاسیه زمان کردی گرک نه پارتی سیاسی پیدا کردن وقتا گو تو واتش تا بیجه تو نزانه چی بیجه یعنی پارتی سیاسی جی برا پیدا کردن سازی سیویل جی برا پیدا کردن بارو جی برا پیدا کردن تجار جی و از بیجم گاوادی اودا دیاربکر تجارت مدا او جی برا دواری خوده دوی واری ده پیدا کردن نها دفرده ایما کرد ولو تبعات کی گل کی غریب مرچبویه الا هم جهاتی هفدو بکن پارتی بکد به ام زمان سالا بری نظام فی تاریخنده تولو کر او نه لازمه ایرو پارتی میگو پلتفرم دامزراندنه کس شوال دیجی با داخوازی ما در ناکه اگر در زاب جارته به اگر زمان فرمی به اگر زمان پروردی به برو وینا وقت نقطه کی گو امجی دست پی بکن ببینه یعنی که ماسی هبنجی مرود بیرا هفدو بینه لی مرو هفدو شرمزار نکه یعنی مثلا بیش گلک جاری حوالن درب تایبتی سر سوسیال مدیا دخوازن گره خود پارتی سیاسی بدن یعنی هدف نبه پاک نبه پسکه قدپه والحاصل پارتیا کمونیست الا گره خود هنکا بدن تو زانی صبر و نای یعنی گو به مسئله نبینی ای میجی ازوید بجم باوریا مد پلتفرم زمانی کردی ده اوه دوی کوردیناسیونی گنا به حماده هبه نه مثلا هنک عالی دجاتیا سیاستی دکن وکری دجاتیا پارتی سیاسی دکن دبیجم پارتی سیاسی تشتک نکرینه ای باشه از باش ور بیجم روزنامه بو درکتنه پارتی سیاسی درخستنه کومله گو اوه بونه پارتی سیاسی اوه کرنه مدیا ایرو کردی چار پل مدیا هرکس زانه یعنی نحوجی هم شفره چیرو کابیجن لو هم زانه به چار پل مدیا خطا چار پل مدیا چیه و با هم خطا کی پرجی باشه گلک حواله دیجی خبات زمان دکن گرک مرو نه انکار جیبه نه رد چیبه گو بجا کسی تشتک نکریه له حواله کی گل ولاتی که اروپا یا جیل متروپول کی بیناوی تنگ بویه گره خود پارتیا داد به پارتیا تشتک نکریه خودی گو پارتیا تشتک نکری به از باور ناکم تو سازی زیاده تشتک کری به بلکی تاکه کس سادات یورتاش شرف خان حنفی سیراج دواره خود گوتار نویسانده بن پرتوک نویسانده بن ساعت آوا صد جاری ساعت آوا خوش به و اوه گودوی وارده و شانگری کرنه دی ساعینی تشت لید وی مرو زانه به پرس زمان کردی لکردستان باکور پرسک سیاسیه باور بکن مثلا اف پرس ایرو روجاوه جی تینی قاش کرن ایرو باشور کردستان جی تینی قاش کرن د فکر واده گو تنی پرسکری کامه کرمانجی و زازاکیه که کو کرمانجی و سورانی جی پروبلمه حتی الفابا ما پروبلمه الفابا ما گون پید نویسینن و حتی راست نویسا مجی گلک دوراد پروبلمه جبو وینا تفگرک زمان لسرانسر ولات لازمه ایرو باکور کردستان ما اف چیکر سر چاوا آلیه دیجی برا چیکن ام سبل گل هبن ام بکن یعنی تفگرکی زمانی نگو حد خو نزانه به تفگر زمانی دوی حد خو زانه به ام ناکوین شونا پارتی سیاسی ام ناکوین شونا از بجم گل سازی دن ام کار زمان به هفره بکن یعنی تنی سازیه که به پلتفرم زمان ام گل جاری بجم پلتفرم زمان بلکی چروس کک بو بلکی ما آگر دابن بروشلو آگر مدابن بروش مگو برا بروش بکله خود ایرو هنه کی بروش تکله و قپا قویجی مراکریه پلق قوی همات کله زانی آوامد کله یعنی ها دفرده گرک مرو شاشیان نکه اف هفشیا گو چی بویه ام محافظه وی بکن ام حساسیت هفدو نخ پیروز حقارت الهفدو نکن یعنی ام ناگین تو مقصد و مراده بحقارتها و بگوتنی برادایی و اشکو زانم یعنی تدمالا خودرونش دنیای بخیده فیداوی چیه یعنی یعنی بروی که ادوی باوریه دمه یعنی وقتا گو دوار زمان ده ام هفش بون ام کوردینه بون ام بیک دنگی مج دولتا ترک را ج دولتا پارتیا را ج پارلمنت را دوزا زمان کر او گاف پیشتر هره ور نبو مهن اروپا وگو گلک جاری ما وقتا ما پلتفرم دامزران ما گود لورگو امکان من نمان که صدات و ایشا گلکی باز زانه وقتا گو لور درفت من نمان ام هرن پارلمنت اروپا جی ام هرن یکتیان تواجی لی ریه وینا گرک کسی پروفیسیونل کسی زانه کسی خودی رومت کسی گو تمثیل اوی هه یعنی یک حوالک ترکی داوی پی خو درج یکتیا اروپا رد به از حاتمه ویدا گو زمان کردی بکن زمان پروردی تو کی تمثیل دکه تلسر ناوی کی تی ویدا کی یعنی دور دا گرک هنه کی مرو حدی خو زانه بزانه یعنی ام
وê dibêjin got Kurd hevbeş bûn di nav me de temsîliyetek çêbû temsîliyetekî gokarî be di vî warî de pêşkeşiya me bike hevalê hiqûqzan di nav de hebin nivîskar hebin rojnamevan hebin siyasetmedar hebin welhasil grûpekî têkilhev tevlihev got profesyonel karî be vî şî bimeşîne bawer bikin çend salê dî em karin vê dozê bibin Ewropa jî lê got stratejîk nexebite stratejiya ziman pitere tune be ama tu wek tedî wilo her rojane hema tu germ bibe û sar bibe ew zêde alîkariya mafê ziman nake ez dibêjim gerek em hevbeş bibin em koordîne bibin kî Tirkiye wî de çi hebe rê vekiriye êgo bixwaze bêt platformê de kar bike berabê kar bikin ma me ne rêl kesî negirtiye lê gelek hevala xwe xeyî dandin me platforma vekir piştî me li vir û li vir komele çêbûn li vir û li vir nizamçî çêbûn em îro dibînim ku em heman tiştî bi hev re diparêzin ma hewce bû mesele yani divir de eş kuzanim carna jî yani tabiatekî gelekî praktîkek gelek nebaş bame Kurda çêbûye yek dikanekê ji xwe deverkê vetke pirteqala difrûşe ê dijî dire tenişta wî ew jî dikanekê vetke ew jî pirteqala difrûşe nabêje ez ê Şerefxan dur da ez dixwazim herkes dukan vekirî porteqala difroşe divê hûn li jor yekîtiya porteqal firoşan wek wan jî hûn jî yekîtiyekî ava bikin yani koordinasyonek hebe û bi hev re hareketê bikin gelek tevger hene divê hûn pêşengtiya wî bikin bangî wan bikin kek Sedat jî di vî warî de bîstek berê behsa hez Kurdê kir behsa înisiyatîfa mamosteyê Kurdî kir behsa gelek tişta kir divê hûn bi wan re yani li jor divê hûn koordinasyonek ava bikin belê em were roja pêşî de em bême koordine bine ez niha tişkî ji were bêjim gavadî kekê Sedat got hez Kurdê miracaatî parlamento kiriye komel ne hez Kurdê kir komela wa İstanbulê kir îro hez Kurd û komele ne heman tiştin ne bi hev re ne yani ew nav wir jî de tevlevîk çêbûye min e wexta got divir de merov hesasiyet tev negere wê gelek tiştê dî bin ha yek ême me gotiye partiya me gotiye platforma zimanê Kurdî sibe hinek partî herin tiştekî dî jî çêkin divir de ême dixwazin wê bêj ev belabûn bi kêrî mafê zimanê Kurdî nayê em doza ziman dikin ez nabêjim bera partî siyasî xwe fesih bikin saziyê me sendîqa xwe fesih bikin baro xwe fesih bikin hem bên na em duwarê siyasetê de pirsa zimanê Kurdî dimeşînin ê bera heval duwarê hiqûq de bimeşînin duwarê bazirganiyê de bimeşînin derûniyê de ez ji te bêjim perwerdê de çi karî bike bera bike ême di asta siyasî de em wek temsîliyetekê siyasî em vî mafî li doza yani di partiyê siyasî re û bi berpirsê dewletê re em tînin ziman hevalê dî jî bere karê xwe bikin lê koordinasyon ez bitere ez were ême ji roja pêşî de em defê dixin em dibêjin werin em hev re koordîne bibin lê ma got nehatin em ê çi bikin ji wa yani hinek ji wa dijayetiya partiyê siyasî dikin dibêjin partiya tiştek nekiriye ê baş kekê Sîrac wextê got wiha bêjî wê partî jî ji te re bêjin biracan te çi kiriye eger partiyê siyasî tiştek nekiribin te çi kiriye heya niha yani wir de ew hevdû sûcdarkirin ne tiştekî baş e yani herkes ji aliyê xwe de ez xwezanim got mesela em bêjin kek Sedat wal wire ez val vê dikê me ev sî çil sala em Kurdî dinivîsînim me hev re komela nivîskara de kar kir me penê de hev re kar kir wî çaxî me partiya nedipirsî yani wek takê kes kek Sedat bipirsin kek Sedat çi dibêje di vî warî de Ya valla yani esası zaman birastî vek yek Şerefxan dibêje samimiyet yani hem mina takekes samimiyet dixwaze hem mina tevger samimiyet dixwaze hem jî divê gel bi xwe li xwedî derketina zimanê xwe de samîmî be yani dîsa vedgerim wêrê birastî ew tevgera Bengalî ya ziman esas seviye yekemîn bi xwe dibêjin samîmiyet e yani gava xwedî derketina wî pêştebirina wî samîmî nebe ji xwe nage cikî yani war hesab bikin ki li wêrê Bangladeş her çi qas bingeha wî hîndî bû lêbelê ji bo ku ola wî îslam bû bi Pakistanê reyek bû ji Hindistanê veqetiya berê lê gava Pakistanê zimanê Bangladeşiya qedexe kir hîna li xwe varqilin ki yani ziman ji destê wa de re netewbûna wa ji destê wa de re lê piçikîn yani divê Kurd jî
edi şo de em dereng mane. Yani Kurd bi her havayê xwe di cîhanê de dereng mane. Ev jî xalekî gelekê girîng yani nasnama xwe xwedî derketina xwe ya nasnamê de em dereng mane. û bêşik divê bi şûrek wa millî lêxwedî derketinek çêbe. Yani mîna ku Kekşerefan got ne partî, ne şexs, ne sazî, ne kom, ne komele divê hemû lêxwedî derkevin û di taxa xwe re û di warê xwe de çi ji destê watê bikin û viya jî heya ku derfet dest bidin, heya ku mumkûn e bi hev re bi koordînê bikin. Vê çaxê dengê mirov dikare xurt derkeve, dengê milletê xurt derkeve, dikarin ê ku em bêjin li derve lê mêze dikin mîna partiyên siyasî behs dike işte Davutoğlu, Babacan ya jî yên dina bêjin ku erê wele vana yani dixwazim bi zimanê xwe êdî bijîn ka vê derfetê jî em bi hev re vekin. Çünkü hewcedariya wa îro eşkereyê ku birayên Kurdî heye. Carekî din yani eşkere bûye ku birayên Kurdî heye û ihtimal heye ku belkî de Erdoğan da guhertinek mezin çêbe. Yani pir spekülasyon jî têne çêkirin. Ka ev spekülasyona ve herin li kêrê bisekinin nizanim lê eşkereyê ku dengê Kurda kî bigire ve 23 Keksedat do Abdurrahman Kurt devê de wî gudarî kir di Rûdawê de dibe ew tiştê baş bibe ji bo gotinê te teyîd bikim. Çi dibe gelo hêvî heye tiştên baş bibe? Yani hêvî bi rastî nayê birîn yek heya mirov bijî mera bê hêvî nikare bijî lê hêvî zêdetin çünkü em her çend sala da carê tên xapandin. Yani ihtimal heye ku cardin jî bên xapandin lê belê ji bo ku vê xeleka xapandinê jî em karibin bişkînin, em karibin derfetê ku derkevin rastê holê ji bo gel bikarbînin, ji bo xwe bikarbînin, ji bo ziman bikarbînin, ji bo pêşeroj jî bikarbînin em jî ha ji xwe hebin. Yani ev başe ku hilbijartin henin ev firsendeke bi rastî ev ji bo herkesî firsende. Kesê ku xeletî kiriye saziyên ku xeletî kirinin, desthilatdarê ku xeletî karinin, karin li xwe vegerin, muhalefetek ku xeletî kiriye dikare xwenû bike, em dikarin kêmaniyê ku me çêkirinin sererast bikin û li gorî xwe tevgera xwe xurt bikin. Yani ihtimal nedure biya min ji ber ku pir eşkere yani bence zêde yekî bistîne evê were ser kar evê desthilatdar bibe ji ber vê yekê jî bi rastî Kurd divê ha ji xwe hebin û xwe di em bêjin çerçewekî teng da negirin. Ferelê mêzekin yani berjemendiyê giştî nefa giştî dikêrê de ve li gorî wî ya min divê tev bigerin divê meselê de jî bi rastî ez ne bawerim ku êdî astengiyê sed sala berê zêdetir hebin. Yani îro mirov meral rewşê meze dike bi rastî hîn zêdetir yani dijayetiyekî mezin heye li ber zimanê Kurdî jî, li Kurdî jî, li Kurdan jî, li Rojhilata Navîn, li Tirkiye, li dinyayê. Lê belê di heman wextê de jî yani sînorekî welê da dijîn hemû devlet, hemû siyaset yani her gav dikare serobnî bibe. Diviya da jî sebat, diviya da jî bi biryarbûn, amadebûn û bi rastî ji bo xwestika xwe sazbûn, ji bo maf û azadiyên xwe amadebûn. Yani evana giş bawer dikim îro Kurda da gelek pêş de çûye. Yani divê em rexnê xwe jî eşkere bikin. Mesela devletê çi kir li gelek zanîngeha ji bo zimanê Kurdî
قاد vekir, 5 vekir. Lüvere jî gelek mamoste jî gihiştin. Yani li Artukluye, li Diyarbakır, li Malazgirt'e bawer dikim salê dora sedî bi têz an bê têz mamosteyê Kurdî derdikevin, Kurdîzan derdikevin. Yani îro hejmara mamoste bawer dikim ser 2000 ye. Yani lebelê gava mirov mezetkê ku mîna keke Şerefxan Cizîrî got dibistana da ji bo ku ders nebijartin gelek tevlihevî çêdibin. Gelek em bêjin seriyan tevlihev dikin û di nava bawer dikim dora 20 tane dersên di jî mîna dersekî bijartê tê xuya kirin. û bi tenê di hinek pola de 5-6-7-8 da dikarî bijbêrî. Ne beriya wî ne jî di pê wî re heye. Yani ev jî kêmaniyeke mamosteyê ku mafê mamostetiyê jî girtinin nayên tayin kirin. Yani gava li gişî dinêrî di her merheleyê de astengên pir mezin derdikevin. Lê ez bawerim êdî yani mîna ku em hatine cîkî Kurd êdî dikarin him siyaseta giştî tesîrekî mezin li ser bikin û biguherînin him ji di nava xwe de êdî hate famkirin ku eger em bi xwe li ziman xwedî dernekevin, em bi xwe neaxivin, li mala xwe neaxivin, li raya giştî neaxivin, di karê xebatê xwe de em zimanê xwe pêş de dernexin, kes bi zorê ne ziman dike devê me ne jî me bi ciyekî de dikare bibe. Yani îro kontrola gelek tiştî him mîna take kesî, him mîna gel mîna xelk îro di destê me de ye û gelek saziyên ku kêm zêde li gorî xwe hinek tişta diceribînin dikin divê vana jî him yek em hurmetê jê re bigirin, piştgiriyê jî bidin, him jî heya ku mumkûn e di nava xwe de koordinasyonekî çêkin dengê xwe hîn xurttir derxin. Belê, spas Keko. Niha ez ê ji kek Şerefxan em hêdî tên dawiya bernama xwe lê beriya wî ez dixwazim hinek pirsan ji cenabê te bikim. Wek ku cenabê te jî zane di 2012 da ev maf hat qebûlkirin ji teref dewletê ve ji wê demê de hin mamosteyên Kurd jî girtin kar. Ez ê mînak li gundê xwe bêjim, navê gundê Malabadê ye bi Farxînê Vagirêdayê ye. Li Malabadê bi navê Mizgîn Yalçin mamosteyek heye. Di rûdavê de rûdavê wê kir wek nûçe haya cenabê te ez bawerim cê heye. Mizgîn Xanê par em bêjin li ew dibistana navîn a ew polên 5-6-7 awî gundî lê li wî gundî ye lê belê wek bi Tirkî divên taşmalî eğitim bi seherayan ji gundê dina şagirta tînin xwendevana tînin wê derê û li wirê dibistana navîn dixwînin. Li wirê di sed hev xwendevan dersa bijarteya Kurdî bijartiye. Belki rolatê hebe. Kek Henefî belki rolatê hebe edbê te tişkirine xuya. Roja wê yani rola wê hermetê ye. Saeta wê xweş. Saeta wê xweş. Îca ev ya tê çiwa te ye ew tiştê ku em piçûk divînin ez behsa wî dikim. Yani di 12 da me girtiviya me vî tiştî ewa bîna îsal me girîngî daviyayê. Kek Henefî min e qurban. Niha migava dî misala xwe da. Mi got 12 da wextê me ew mahv girt bi keça xweşand. Gerek rexne jî hatin wek kekê Sedat jî û hûn jî dibêjin û zanin jî. Yani tiştin hene derbas bûne. Yani çû derbas bûne yani hewce nake em birînê kevin ji niv de yani biqeşitînin û bêjin û tiştatê rakin û em bêjin wa ew hebû ez bawerim bi wî hebe em ê tengezar bibin em ê wê dijayetiya me wê gelekî mesela aciz bibe wê dijayetî name de ber wêyekê rast e ev 2012 de bû salê pêşî nêzîka heftê 8,000 gora goj me re hatine gotin ez ê fermî nizanim yani tê gotin dura sal bi sal kêm bû ji ber got dewletê jî min e divir de ez vê nazanibin
دولت یعنی سازیه دولت بروکراسی گاوا دی مگوت یا بروکراسی بخو براستی رولکی گل خراب ورد دلیزه يعني بلكي نها بلكي نبدل حكومتي باش يقولوا بكن يعني حكومت بخوجي قال لك دوي وارده مثلا قال لك جاري داخل يا ترته كردي مثلا قلت سر نوچيا بروباغندا دستلاتيتك تاني اواتك لي مثلا وقت دد بيجي هرن درزا كردي هل بيجي سجاري من قدار كري يعني جارنا جي دوي مرو بنا زانه بيروقراسيا قول تركي هي باور بكن سر قال لك تشتري ما وقتك ونزان عسكر سر هر كسي ربون پۆلیس تر هەر کەسی ڕەبوون ئەزێشتر بژم گەلێک تشتێوە هەبوون یعنی سەر سیاسەتی ڕەبوون سەر پارلەمەنتۆ ڕەبوون وەسایەت ژێرە دەگوتنیا وەسایەتە بروکراسی ئیرۆ تورکی دەوامە جادوی واریدە گەلێک بارۆ ئێمە و هەواڵی وەک کەکی سەدات و گەلێک ئینسانی دینی گۆڤی کاریدات کەون یعنی دڤردە گۆمەرە کاری بە هەنێک خەباتە بکەوێ پر باش بە نەش بۆ ئیساڵ تەنی ژ بۆ ساڵا بێژ بۆ پێشتەش بۆ گەلێک شتا ئەو یەک اف جوانكا قلت بحثاويت كه ملاوي افا ساعتها خوش انا فرقي لي ماش خوي الادويت شنابك انا باطمانيا انا فرقني والله اذا خبناكي من جيراني هبن تشبيناني من جيراني هبن ما هي سليفيا دبلكي ديكي وادرات زاني اري يعني جبروي كي يعني وقتها جو انساني ولو تشتكي بكن ما مستم ما جن بياف كيدبه وقتها جو تشتكي له كل مرو تقدير بك مرو يعني بيجا ساعتها خوش ازواج فر د بریا چارپل مدیا از به حواله جن رد بجم ساعتها تخوش و سرکتم جبوته لیزلویا اب عالیه کی مسئله ها عالیه دنکو من نها مثلا ما مستجی من قال گوتن تین هنه ای متشتی ازان مل مردینه بخو درز دا زانینگاه مردینه قال لك حواله گونها ما مستنه ام هردو ناست کن انسیاتیفک جی گرتنه او جی عفرم جواره بس پروبلم نه پروبلم ما مستایه پروبلم تشتک دینه يعني دبي مرويجي ببينا هنك آلياده ما مستمع في وايا جو بيجن والله استخوازم كاري من هبه شدكي پر باشه گرگم بپاريزم هر كسي جو زانينگه خلاص كر گرگ دواري خوده كاري به كاش خوره ببينه ليج آليه دنده من از وره بيجم problem نتنه اوه problem یک ما مستيا یک بيروقراسيه یک از بيجم علاوه پروردینه يعني پرتوكن كتابن تشته پداگوژیک ام بيجن يعني ايگو تپي زمان فرد به یک جي اوه یک جي هلوستا سياسيه یک جي امناگين حمد براكي حنفي دوجي زانه ما چارپل مديام ديكين چقاس انسان بله يا جي ام بيجن تلفزيون ميگو هنه سازيه ميگو هنه بارو يا دياربكر ديكي چقاس انسان يعني بسكريكا ما جو ام في مساله غاف روج بروج نوا خلكي ده بدون نشتاندن يعني بجارك يرا تشي نابه يعني مثلا من مگويا اف 3 سال ونيفه ما بلاتفورم افكر دسبيك ده قالك جراند شو حتى ما هبدو ناس كر حتى ما بسيكولوجيا هبدو ناس كر حتى ما امنتي تشي بود نام ده ازواج ورا بيجم من درزك نامه مده سي ما هجارك يقركم بردف كي خو بغار من اف 3 سال ونيفه ازوك وحيد دوام دك انا هاجي كي زياد جيلان او جوامير ام حسب هبرد ماشي يعني بري باوي بقوتا سي مهاجر كي ام بردف بغارج بوغ امنتي تشبو جبوغ دنا بلاتفورم ده ما تو كس درو نهش ما تو كسي جو مثلا نرخن جبوا بيروزن ما او نخست النام نقا ما سفكاي نزيك دبون هرقس بيروزي وي هنا اي قد بيجي هنا واي باكيجي هنا واي هذا بيجي هنا واي بارتي ما اسلامي هنا وقتا جو تو نزيكي وانا بشكل جديد به دروي زمان ويشاغي او هبربونا ما او بلاتفورما ما وبفشكله وبلا ببه نها ايرو مثلا في 3 سال ونيفن ازوك واحد بردوامي بردفكي دكن حلبوكي مثلا نورمال وقتها حوالي دي بخوازن بما بغهرن بنا دوام بكنش برغو حتى نها افكار بريكو بيك مشان دي تشتي جوهاتيه وكريه والغورا الهفاتنا ما هون مشيانه ما كس بچوك نديه ما كس تومت بار نكري شرمزار نكري بيواري دزاني جبروي دبي هنك تشتا مرو وگو گاوا دیگه که صدات گو بثبات بصبر بچه کی بهشمندی نزیک ببه یعنی براستی ولو چقچقو کی بون سفک بون از خوشور بخیدین ایدی خوشور بخیدین ایدی پنکل وخ ایدی کل مکل دبرکی خو تم دایم ام خو تطمین بکن ند بدو دوزا خو دبن تنی هست خو بجيبين دور المال خو رونين وقراتياش خو تعالى جير بكن ووگو وروجي مشككي سراج رگو قالك جما شيلتا ملكي تاوز جيدكن يعني تبكير نايد تكاركي ناكه تشكي ناكه تشيرت على خود تعالى جيتك وتل طاووس جيتك وتل بارتي سياسي جيتك ودفرد او بسيكولوجي كرك بيش كان عندن كاكو اصلا تشتكي حنفي كيكي حنفي از ميناكي كي بربچوچك بدم من وقتا اسرائيل بريغو بي افكرن بريغو اسرائيل بي افكرن از بحثا يهوديه دربتك حما
Yahudiye got piçekî heşmendî per hebû rûdinişt digot ez îro xwarina nîro naxwim ez îro xwarina nîro naxwim ez ê perê wê ji dewleta xwe re bişînim ez ê rexistinê xwe re bişînim çend Kurdê me li wêdekê li Ewropa hatin wê heşmendiyê gotin em ê alîkariya platforma zimanê Kurdî bikin divî warî de hema ez xwarinekê nîro naxwim ez ê ji ware dilê xwe rehet bikin min e dûr de ew hevkariya nav me de ew solîdarîte yanî hevkarî xwedî li hevdû derketin hîn zayîfe ji were bêjim gerek ne tenê siyaset be ew gerek civakî jî be sosyal be entelektûelî be yanî dûr de me de rûnê ew tişt ê niha me em ê bêjin wê hinek heval xwe aciz bikin na nizam çi xwedê kî aciz bibe bêjin ez va ji were bêjim yanî wexta ku merov bixwaze ya şte nayê min e şte nayê tu tişkî bike nifira neke ya nebêjin wala bera Keko ez dixwazim tiştekî din bêjim mînaka pezekê jî û mînaka dersa bijarte jî êşanî me da ku Kurd li ser hin tiştên pir light tiştê sivik xwestekên sivik ku bigîjin hev dikarin ber bi armancê xuda bimeşin yanî em bêjin dersa bijarde em zanin ku hemû beşên civakê piştgiriya vî karî kirin dibe ku em îsal zêde ewkekî jî nestînin pir zêde wisa haho 200,000 û 300,000 müracaat kirine filan em tiştê wisa jî nebînin lê eviya bû gavekî ji bo salek dinê ez bawerim wê daha zêde bibe îcar biya te Kurd li ser hin xwestekên xwî lezgîn wek çi wek mesela ziman bibe zimanê fermî û bibe zimanê perwerdehiyê wek ku ew Avrupa yerel yönetimler özellik şartı dibêjin ew şertên rêveberiyên xweser ji bo ku ew bê qebûl kirin ji bo ku em bêjin navê gund û bajarên me resen ê Kurdî bên qebûl kirin ji bo ku ew girtiyên me yî siyasî bêne berdan evan li ser vana jî gelo evya aynı bi vî awayî bi vî xebatek bi vî rengî Kurd ew ê nikaribin ber bi encamekî de herin tujbit pirse erê belê wala belê min ez ê tişkî ji te re bêjim erê tişkî ku kin ji te re bêjim min e berî 7-8 sala AK Parti mesela yerel yönetima gote behs kir yanî îdara mehellî a Yekîtiya Ewropa xistibû programa xwe min e na cînanî ev 7-8 sale bi cînanî çima dîtin erê xistin programê ji bo ew pêvajoya gu hebû pêvajoya çareseriyê gu hebû û pêwendiya wa bi Yekîtiya Ewropa re bû ew xistin programa xwe got mêvêna bicî bînin ev 8 sale 9 sale bi cînanîn ew ê wek Abdurrahman Kurt û gelek hevalê wek wîna bereşkerema xwe re pêşî wêna bicî bînin ew sozê godane bera bicî bînin em ê bêjin erê wala terî gotinê got bêjin müteberin û cî dene yanî wî alî de ez bawerim wê tu sebebê got mesela bêjin hiqûqnasê me bên cem hev û ji bo çi dibêjin makezagonekî sivîl makezagonekî sivîl wê Kurd çi mafî jê bixwazin wê digur debin xwedê rehet gare tevgerek çê bibe bê virde wirde bê got çep û rast lêxîne wek gavadî hevala behs kirin til wek hiqûqzan wek makezagonekî sivîl ji bo Kurda wê çi be mesela ew çar xalê pêşî gerek çilo bên formüle kirin gerek çawa be gerek em virde jî karibin hevveş bibin navê platform dibe navê konsey dibe navê çi dibe bera bibe hevalê me hiqûqzan ji me bêtir zanin vê meselê ez heman tiştî ji bo îdara mehellî jî dibêjim yani em dûr de jî bawer bike em ne zêde zîrekin niha kîj me bê Diyarbekirî îdare bike ya jî Mêrdînê ya jî welhasıl ê bajarê me yani em ê çi cuda ji sistema gu heye em ê çi pêşniyarê me hene gu em karibin reformê nû demokratîze û gelek tiştî dîpavre bikin dûr de jî programê me te ji bo jina jî heman ji bo xorta jî heman ji bo enerjî wê rojê min dîsa em ser vê meselê peyivîn enerjiya Kurdistanê em dibînin av û pirsa enerjî gelekî mühîm e li ser wê çi teoriyê me hene em tenê hema dibe na em beraja naxwazin plan tiştî tamam rast e lê ema daxwaza enerjî salê bi 100,000 bi xanî û kargehel Kurdistanê çê dibin enerjiyê xerc dikin em ê çi bikin di vî warî de dîsa tiştek tune min e te gavadî behsa meselê kir Newrozê de wê biryar hatiye dayîn em ê Newrozê de xalekî baş bikin pirsa ziman
Ez baş ora bejim. Yani gav bu gav henik mesela peşte derin. Evana mesela havali HDP nav xwede û saziye xwede biryar dane ve cî bidin Newrozê de ve cî bidin gol devera behsa zaman 10-15 dakika çi dibe yani ve bê axaftin ê gol ser navê hereketê zaman hene. Yani ev gav تذکاری چند گوتنا لسر وی کامپانیا امزایان آجبوی کو زمان کردی و زمان فرمو پرورده ده چه آسته دایه او وای 21 سبات ته اونه چه بکن دوی واری داجی چند گوتنا جمارا بیشی 21 سباتê em ê dawiya vî şî bînin. بله Niha ez karim dirêj li vir baxivim lê kurtî ez bêjim xwedê بکرتی چونکی دمام me roja got me dest pê kir me got armanca me got em vê sala got em tê dene bikin sala zimanê Kurdî a 21. Wallah eger me ro destê xwedê li ser wijdanê xwe em ê bibînin got bi rastî pirsa ziman bû yek ji wa pirsê got Kurd nav xwe de nîqaş dikin. Yani em dalîkî de gihan armanca xwe. Em gihan armanca xwe. Lê em ev nayê wê manê got em ê bisekinin. 21 Sibatê em ê fizîkî imza belkî em ê dawiya wî bînin. Lê em ê Newroza de em ê civînê xwe de çi civînê got partiyê me siyasî bikin ji îro pê ve û ji xelkê me bipirsin. Hûn dixwazin zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û zimanê perwerdê bêjin ê got bêna ve milyona insan bêjin erê. Lê mesela fizîkî ji ber mesela pandemiyê ji ber mesela qedexa got mesela hevalê me pakê hevalê me pezekê û hevalê me din jî mesela gelek devera xwestin got ji walî izin bigirin walî bertek derdixê polîs bertek derdixin nahêlin me meşayê zimanê Kurdî çêkirin neiştin gom xwe bila bitînin dora vekirin xelek neiştin gom gav bavêjin yani ji alîkî de gelek astengî derketin pêşiya me lê em ê riyê nûh bibînin ev riyê nûh jî ev e Kurd li kû de bên cem herdû bera jê bipirsin hûn dixwazin zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdê û zimanê fermî ez bu wê baweriyê de me milyona bi milyona ve Kurd bêjin erê yani divê em rêbazê nûh bibînin eger millet یک شرفان هدیه دیم که تالیا برنامه خو کرم خو yani topi serap bik az ek sedatçı evi bifirtin yani mi topi serheve işte o lazım mı goti berekek sedat afay davi diyece ek sedat wala mahatın taliya bernama xo hediye gotine xo ve daviye jiyum be bejun işte wej bir kiribe u işte un fazlen ser gotine ek şerafan zede bikin işte ve kemişti uci kanı bunu yapıyorsun hem hediye ediyorlar Talya bernama xwe. Keko spas dikim lê tiştê ku hewce û me got yani hêvî dikim her firsendek her derfetek ji tecrübên berê jî sûd bê wergirtin û li gorî wî jî em bikaribin pêş de bibin yani ne ku li ser birînê xwe axîna bikişînin îro rojekî nû ye sibe rojekî nû ye û bi rastî em her sal ji berê pêşdatirin di hinek waran da lêbelê eşkere ye ku yani tiştê ku bi îrada gel bi dengê gel hatine bi destxistin di destê Kurda da îro tinene kêmaniyên pir û pir mezin hene yani îro ev mesela kayyuman heya hal nebe Kurdê çawa duwarê ziman da karibin gavên mezin bavêjin yani îro şaredarî ger kesê ku hatin bûn bijartin kesê ku bi îrada xelkê hatibûn bijartin li ser karba divê kampanyayê da jî dersên bijartê da jî dikarî bûn tiştên gelek mezin çêkirana tiştên gerek berfire çêkirana bi 10,000 bi 100,000 û bi tevahî bi milyona insana dikarî bû bi yek dengî bigotana em vî zimanî dixwazin yani erê rast e rast ne tenê mijara siyasetê ye lê di heman demê de jî rast mijara siyasetê ye yani siyaseta desthilatdar gelek derfet xetiman dine ji holê rakirine tiştê ku milletê bi dengê xwe daye bi rengê xwe daye bi keda xwe daye ji dest hatiye stendin yani destkeftiyên pir û pir mezin çûne ji ber wê yekê jî yani divê em pir bi berfirehî li viya mêze bikin baş heye kampanyekî hatiye dest pêkirin yani gotina mina dawî hîn heya heftê vê mehê derfetê ye çi qas xwendevanên Kurd karibin
dersa zimanê Kurdî di nav 25 dersan da bijbêrin û bidin qebûlkirin û li gor wî jî mamoste dersê bidin ve imkanek mezin çêve levelê nûçeyek jî hebû divê wiya jî bibîrbînim cîkî mîna Diyarbekirê bawer dikim dora 5-6 dibistanên taybet hene kolej hene yekî de jî zimanê Kurdî tune ye ev jî rastiyek me çewte em li ciyekî binivîsin ji ber ku em rewşenbîr dibêjin dewlemend dibêjin nizanim karsaz dibêjin hemû kesên ku wa serwextin zarê xwe dişînin wêrê li wêrê ev saziya ziman jî nehatiye çêkirin ev jî kêmaniyekê ger Kurd bi rastî dixwazin li zimanê xwe xwedî derkevin heye ku berê di kolejan da dibistanên taybet de jî ev gavana xurt bi hewayekî xurt pêne avêtin hêviya me ew e ku îsal bi destê bijarte lê salek din bi tevahî li ziman xwedî derketin hîn zêde be bi vê em bêjin hêviyê dixwazim biqedînim spas dikim hurmetê xwe ji we û ji temaşevan ra pêşkêş Malata ava kek Sedat. Belê kek Şerefxan gotinê te dawî kerem ke Gotinamînî dawî mala te û kekê Sîrac ave û kekê Sedat jî ji xwe her tiştê lazim gotin yani ne îro ne dawiya dinyayê ye û sibe jî ne destpêka dinyayê ye dinya her berdewam dike û pirsa ziman jî wê dewam bike heta got bigên mafê xwe heta got statûyekî Kurda ave nebe pirsa ziman çareser nabe divê mero zanibe zimanê Kurdî çi qase dewletê siyaseten qedexe anî bin ser zimanê Kurdî wê manê jî siyasî ye yani însanê got Kurdî binivîsîne helwestek siyasî digire însanê got Kurdî biaxive helwestek siyasî digire însanê got medya xwe Kurdî bimeşîne helwestek siyasî digire yani ji wê yekê jî ez dibêjim dema Kurdiye hûn dixwazin ez Tirkiya wî jî bêjim şimdî Kürtleşme zamanıdır em divê bibin Kurd bi rastî yani divê em hêdî bibin Kurd dev ji wa çîrok mîrokê nizanim ku vir de em berdin em divê hêdî gav bibin Kurd belkî ê wek Sedat û me û we em zû de em tedî Kurdîtiya xwe diparêzin lê ew ê golqorziya ka fedî dikirin û nizam çi dikirin dema Kurdîtiyê kerem bikin Kurdbûna xwe bi dengekî bilind bi dengekî zîz bînin ziman Malata ava kek hanifê tu jî ez ji her du mêvanên me ra jî gelek spas dikim her bijîn mala we ava û ji temaşevanên ezîz ra jî dibêjim ji ber ku we heta nîvêga vê me guhdarî kir me temaşe kir mala we ava û ez ji bo keda hevalên teknîkê jî gelek spas dikim spas kek Sîrac baş gelek sağ be gelek spas temaşevanên hêja me bi du mîvanê xwe hêja mijara ziman nîrxand hûn ji kîjan olî dibin hûn ji kîjan partiyê dibin lê divê hûn li zimanê xwe xwedî derkevin du roberê serokê AKP'yê Diyarbekirê daxuyaniyek da êdî bazar mezin bûyî digo teyarên tên Diyarbekirê çima anosên bi Kurdî çênabe Berî 3 sal nîva me hebû berî 3 sal nîva programa me de hebû berî 3 sal nîva programa me de hebû APZK de demek rêve dibe kek Sîrac divê hûn çima li zimanê xwe xwedî dernakevin anos divê di teyarê de bi Kurdî be ev nîşana tiştên baş e divê herkes ji kîjan partiyê dibe birabe be divê li zimanê xwe xwedî derkevin ziman kilîta azadiyê ye û heger hûn zimanê xwe pêş debin hûn ê gelek tişta jî bigerînin ez jî spasiya her du hevalê xwe îro me buware bernameyê çêkir sernavê xwe sernavê çarpel medya jê kek Sedat kek Şerefxan spasiya xwe pêşkeş dikim heta bernamekî din bimîn bi xêr û xweşiyê de roj baş roj baş Çavan